Hûn çawa in hûn baş in? Baş im qurban Xwedê ji te razî bo. Ka rûnê rûnên heciyê rûnê. Xaltî rûnê. Ez jî rûnêm. Ka hûn. Çawa in baş in. Bara sax be hûn jî baş in înşallah. Wala em başiya me tine em bêjî em başî Xwedê baş. Çima ya? Tine xweşî tine başî tine em çi bikî. We tu dibînî halê me a. Rehetî rehetî. Ka heciyê tu jî rûnê. We ronî ke. Heciya min xwişka gavê tê. Tu we halê me dibînî ya. Çi halê we halê we baş tişt pê Wala halê me baş ne. Em ne têr dixwî ne têr li xwe dikî em em di gunda ne çinê. Gund xweş e. Ê gund xweş e em nexweş î îsan nexweş. Çend zaro ne yanî te? Zarokê min ê wela çar heb in. Giş li ba te ne ne were? Na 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 ber min ne hebî ber min e û hebî ew e û bavê wan zî tune ew hebî kele min li vayê. Ê tu li gund çi dikî mesela xaltî? Gund. Çi kar û barê te çi ye? Kar û barê me ew e ê malê ye wela hebî çêleka me ye em ji xwe dikî ber şivanan dibin tînin em ji xwe pêxikî dew dixwî. Em tasa me naço ber xelqê. Û salek em erdê me li ve em salek dajo salek najoyî. Çima salkê najon? Em nikarî qeweta me tine. Ji ber vî avî. Ê wela de motorê me tinin hindî nayê ajotinê ne gubre tê sendinê. Buha bûye ne? Ê wela buha. De qeweta me eva dê wala çêkirin a. Ha destê me em. Destê te çi bûye Xwedê şifa bike? Emeliyat bû min destê min ji wî werimî. Xwedê şifa bike. Xwedê ji te razî bo. Ê xaltiya min çî te ye? Ew ew hewiya min e. Hewiya te ye. Wê hûn hewî ne? Xwedê ev ne baş bû ha. Orta we çawa ye? Ê lê em çi bikîn dî xoce tune em ji xwe berevî em ber wî le. Xalo çi bû? Xalo mir ji xwe re Xwedê rehma lê kirê. Rehma Xwedê lê be. Xwedê ji te razî bo. Navê te bi xêr e xaltî? Qedriye. Xaltî navê te? Xatûn. Navê te Xatûn e? A mezin kî ye? Ew ê. Ew ê. Te te ha ser wê? Ez hatim ser wî. Mervantiya we tune ne were? Na wela em mervatî bûn. Hûn mervê ew du bûn? Ê. Û dîsê jî wiha hewî hat? Ê. Ew ê wî layê xalî bû, em layê bîbiya min bûn. Metik bû he? Ê wela metik. Ba me divên met. Ba me divên met he. Ji ana orta we xweş e? Ê na bere wî ji xwe em. Heciyê bi desta tişt nadibêjin. Ew a mezin e dibike hesûdiya bike. Oo ew nabêje tiştan ew zanê. Ka ez ba wê jî ez ber ber wê jî herim. E bisek ez tişkî bibêjim xaltî ka ez werim cem te. Nizanim qurban. Çima ewa divê zanê. Tine goyê min giran bûne. Na. Îcarê xweta Xalo li dinyê bû. Û orta we çawa bû? Çexê jî xweş bû? Baş bû, baş bû, baş bû. Çexê jî baş bû? Ya piştî xalo çû pêv orta we xweş bû? Na, dîsa de eynî, eynî em baş bû. Baş bû ne? Bira baş be, Xwedê başçiyê bide înşallah. Ewe, Xwedê ji te razî be. Belê. Ê te zaro çend in? Hebeke he? Ew jî li cem te ye, ba te ye? Ew ciya ye. Ha. Ha, belê, belê, belê. Xwedê pê re Ez ber layê viya me. Ha, tu ber wê. He. Belê. Tu a mezin e? Ê. Belê. Ê te negot te xêrê, te hat çi, ma ji bo çi tu dikê? Ê, la em bêjin çi? Mervatî bûn de a got ez tînim û min got de bîne. Te te jî got bîne. Ê. Ev dilê xaltiya min jî wiha bû. Tiştê wiha nemaye ha. Na na wela wî ne qayîl nebû. Birê birê wî ser xwişka lawik dianî û lawik jî got bi sekin ez ê ser xwişkayê de bim. Ha berdêlî bûn. He ser qaşî wî anî he. Erê rast nabêje rast. Belê di berdêlî de tişkî wiha heye. Xweta yek tehdê li yekî dike ê dînê jî tehdê dike. Divê divê la ma sûcê min çi? Divê ma çi birê te tehdê dike ez jî tehdê Ezebek werê hebû ya rastî jî. Axir evên berdêlî nema ne werê xaltî wek berê. Wala eynî dîsa zî berdêlî dikin. Wala. Wala evê min qey berdêlî nexweş e ya. Ê nexweş e dikin. Min ê ji ber berdêlî çawa bûyî? Ê. Ê wala wisa bû. Gunê gunê wî zî kir û xwe em zî kir û Ê. Ê te jî bêdilê te bû. Ê. Ê ma te nekira ya? La ez çi zanim zarok bûm ez çi zanim de mezinê me kir. Mezina kir mezina. Çend salî bû hecî? Kî? Xweta te tu zewicî. Ez? Ez 13 salî bûm ez hatim ber wî. Ew mezin bûn. Ew viya mezin bû. Rehmet tehdel te dikir. Tehdel tehdel te dikir. 20 sal beriya min zewicî. Çawa me lê dixistin me çawa tehda lê nedikirin. Tehda me çawa me lê nedikirin. Na ya na na. Rastî jî temaşevanê me hêja yanî mijarek xwe te ku merê bikole pir kûr e û trajediyek tê de ye yanî merê kariv bêje pir tiştî zor û zehmet tê de ne. Weke ana xaltiya me jî got yanî berdêlê danê hewdû ê himber Kiriye dudu ew jî kiriye dudu ser qaşî wî. Û mesela li hewdu nekirin û te'debûn û zor û zehmetî bi vî hawî pirayî jî pirayî jî em bibêjin li jina li pîrekên me hatine. Lê kêm bûne kêm bûne ez bawer im hêdî hêdî ew ê rabe jî îşelah rabe jî ji ber ku tiştên nexweş diqewimin ji ber vî hawî. Berê xaltî Gotinek wey dawî hebe em ê weye jî bigirin û em ê xatirê xwe ji we bixwazin. Tişkî hûn bibêjin hebe? La em dê bêjî çi endî? Em bêjê çi? Wela hema tişkî dir. Me dibînî. Hema ji me re dua bik û û ji gundiya re û ji. Qencê Xwedê, sîwana Xwedê ser serê we bo, destê Xwedê xistin nava pişta we bo, pêşiya we vekirî bo, mêrg û çîmant bo lawo. Hûn derd û bela nebînin lawo. Êla. Gişe ji me re gişe înşallah. Înşallah amîn. Amîn. Kawa dibe? Sax bî. Ka çend nanê te mayî? Wey hebî ku kilorek mayî. Hebe ku kilorek mayî. Wî kala rake em wê jî rakin bira neşewite. Tê rake niha ya na? Hala hadi kilora dikay. Wî wa heye. Ya tu şawa yî tu baş hala berê xwe bide bila em te bivînin. Em baş Tu çima werê av dike? Têr av dixwe. Têr av dixwe. Yanî xwe te wer dibe baş dibe rind. Ew qasa hevîr dikî ew qa diecilînî gava tenûrê jî dixî hêja gava der dixî hêja dibêjê kî yanî heyav nereşîn me têr av naxwe. Ha ji bo wê ye. Ev germ e ya pir germ e. Yani min ev ya min dibêjin çi hecî? Ev ya ra min dibê lolik. Lolik. Li ba me digotin kilor. Em dibê lo kilor kurmancî kilor e îcar tirkî dibên lolik. Na na min kurmancî bêjin ma çi kurmancî kilor e ne were? Ê. Ha belê. Ev ya ji bo zaroka yî? Ê. Ha çend zarok hene? Didû ne. Didû ne çûk in? Ê çi hebî vay. Ha ava vaya kilora te ya ha işte ha işte. Xweta em zarok bûn jî ji me re were êw çûk wek kilor dikirin wa bi qul bû jî. Ana ewa goda ji me ewa bike fena somînî lolo fena ew kê ew çi evê ke difroşin. Simît simît. Go fena simîtê. Binêta simîta binêta simîta xaltî wek dixapîne ha. Êkay simîta rebenê ji ku bînim ha. Ha işte simît. Xorto ka ku çû ha wela çûye. Min ê simîta wî bidaye ha yek dijî te çend heb lê xistî kilor xaltî? Du hebe. Du hebin. He. Eva heba ji xwe zêde ma min lê xist. Ha. Ber ku zarok du hebin te du heb. Ha va dîsa. Xorto ha uşte uşte simîta te. Û viya germ e destê min şewitî. Ha uşte simîta te. Uşte. Bira bira li wir be. Ha ê tamam ha. Zanîv cîkî dinarê. Wela zanî bayê çawa destê xwe bavê te ya. Îca heciyê wekî dinê kar û barê te çî li gundiya? Wela gundan diyem tiştê nakî. Berê hebûn. Berê yanê çola me hebûn. Em çûn çolê. Heywanê me hebûn me meşkiyê dew tiyandin. Û anihan dî ketine rehetiyê tinê. Wela firotin tina. Ê tu nan lê dixin ha. Ê. Xaltî. Bûk tune? Bûk heye bûk nizanê lê xe. Wela. Çima ya? Diya vaneyê nizanê lê xe. Ala ka berê xwe berê xwe berê xwe de. Miga eciyê. Berê mesela bûk dihatin karê kar kar. Nekira me digo ji ninê. Ha? Ana na îdî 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 mesela em vêjin diya wan ya xwe siya wan bi çi be hebkî rehet dibûn. Îja niha evêm qey berê tê hukum destê xwe siya de bû. Evêm niha hukum ketî destê bûka. Bera dengê me nerê û te te wê çi bû? Baş e. Ya na. Hecî divê. Deng necopî. Deng nerê. Xaltî divê ya ew ketinê çi alî bine xaltî berê Tama bûka ji ber xwesî ya tune bi aîdê xwesî. Ana dî bû dibên xesî û bûk ji te çawa ne? Ne were îdî wer dibêjin ne were. Ey wala wer. Ê de ecî em ê bi Xwedê herin bera bela me tiştek çênebe nava we de. Na na nikare tiştê çêbû. Ne were. Baş e. Ê de baş e xaltî em dibên qewet bi ji te re. Sax bî Xwedê sax. Xatirê te? Oxira xêrê ser çavan. Çawa yî tu baş î şewa? Baş im hemdê xwe şoş kir wela baş. Mal nêz ez bawer im. Mala min va ye. Nêzî te kursiya xwe anî bin siya darê. Belê ev eynî wê. Tişkî jê xweştir tune ye. Wala jê xweş e belê. Ja tişkî dî jî ji bala min kişand ev heya. Ev heya ji bo mêşa ye kelmêşa. Ê bo kelmêşa ne. Lê ji kestî ez bawer im. Ahorê me şerqîniyê jê tîne belê. Îja xal xwe tam zaro bû. Belê. Me jî mesela em ne sekînîn tu zane. Me xwe teqlo meqlo dikir vir di wê de dê bavê me ahveya destê wan de bûn. Di gorûnên xwe de nehişt digot çerp û serê me dixistin. Ê we jî bawa tişkî were heye? Jê we tune. Tune? Na tişê we tune. Yekî navê zarok e. Na. Qey zarok dengê xwe nake. Dengê xwe nake. Wî ême jî şûna xwe rûneniştin. Na ême dengê xwe nake zarokê me.